به آرمانجا پاراستنا باجر جی قریجیه و وگاراندنا خملاوه تفگارا هبون به هماهنگیا شرداریا گل آباجار قامشلو دست به کمپانیا که پاقجیه ده نفتاخین قامشلو دا کریه. کمپانیا پاقجیه جدو مجداری و دست بکریه و تا روژایی رو دوام دکه. تێکیلداری مژارێ سەرپەرشتەی کامپانیایê حەمید عەبدێ دیار کرد ku کامپانیا پاقشkirinê ji paqijkirina çemê cexceq ve dest pê kiriye û dêhîna berdewam bike. çemê cexceq paqij dikin ji qirêja hundirê derdora wê re taban ev çar rojê me dera got me paqij kiriye weke hûn dibînin jî me paqij kiriye me hatine milêdî û di planê me de rojê bê de jê me hêjî paqijtir bikin. حەمید عەبدێ dest nîşan kir ku ji bo avakirina hişmendiyeka rast xwendekarên fakultayên zanîngehê jî di vê hemleyê de alîkarin. Berî wê jî em çûne ji bo hişmendiya milet û a xwendekaran me a fakultaya a perwerdê me ew jî spasiya we dikin ku xwendekarê wa jî tevlî me bûn derdora fakulta xwe paqij kirin. Piştî wê re jî fakultaya a zanistên civakî jî ew jî xwendekariya teqrîba 400 xwendekarî bû. ew jî bi hemlê re me re mabûn spasiya me ji rêveberiya we re jî heye. Rastî planê me bê de jî em hêjî berdewam. Ji bo xweşikbûn û paqijiya bajêr tevgera hebûn diyar kir ku di demên pêş de wê kampanyayên bi vî rengî li bajarên jor be jor ên kantona Cizîrê dest pê bikin.